هێزên ئەولەکاریە لوبنانê 34 کۆچبەرên سووری لە ناوچەیە ئەلبوقاع گرتن. Rêveberiya giştiya hêzên ewlekariya navxwaya Lubnanê ragihan roja sêşemê 28 Gulanê wan 34 welatiyên Sûriyê ji wan 16 zarokin bi tometa derbasbûna bi qaçax bo Lubnanê girtin. Li Lubnanê derdora 1 milyon penaberên Sûrî heye. Bu yekê Lubnan di pileya duwem duwarê wergirtina penaberan de ye piştî Tirkiye. Beriya derdora mehekê jî 31 koçberên Sûriyê ku bi qaçaxî derbasî bajarokê El Swêrî yê navçeya Elbûqa ya Lubnanê bûn, di nav wan da 11 zarok jî hebûn hatine girtin. Koçberên Sûriyê ku hewl didin xwe bigihînin Lubnanê gelek caran biriyên aloz û zehmet derbas dibin. Ji ber wê yekê bi dihan koçberên Sûriyê ji ber sermayê beriyan hat jiyana xwe ji dest dana. Roja 18 Nîsana Bûrî jî rêveberê giştiya ewlekariya Lubnanê Abbas İbrahîm biryarek stand ku her koçberekî Sûrî bi qaçaxî derbasî Lubnanê bibe, dêj bo welatê xwe were vegerandin. Li gorî amadekariyên fermî ku bêhtirî 100,000 penaberên Sûriyê ji Lubnanê bo Sûriyê vegeriyane. Lê çalak van dibêjin ew nevegere. Lê vegerandineke bi neçariye. Tevî ku behsa serrastkirina rewşa wan penaberan li ser sînor têkirin, lê piştî ku vedgerin, rastî astangiyan ji aliyê rejima Sûriyê vetên. Elî Umar.